ji bo çapamenî û raya giştî. Her rojê derbas dibe xeterî û metirsî li ser endam û malbatên me yên ji dozên siyasî li Başûrê Kurdistanê jiyan dikin zêdetir dibe. Em bi vê daxwaniya çapemeniyê dixwazin balê bikişînin ser vê rewşê û hemû layenên berpirsiyar wexûnin bi cîhanîna erk û berpirsiyarên xwe. Çapemeniya azad gelê Kurd û raya giştî. Wekî tê zanîn piştî gev binçavkirin û girtinan niha êrişên pir vekirî rasterast li ser endam û welatparêzên me tên pêkanîn. Do di demjimêrên sibehê da li bajarê Rewşenbîriyê Silêmaniyê ya Başûrê Kurdistanê welatiyê me yê bi navê Ferhat Barış Kondu ku penaberê siyasî ye xelkê Bakurê Kurdistanê ye di nava rojê da rastî êrişekî çekdarî hat. Di êrişê da Ferhat Barış Kondu bi guleyê ji milê xwe birîndar bû û rakirin nexweşxaneyê. Dewleta Tirk a dagirker ku ji ber aliyê vê êrişê ji bo alî vê êrişê Kurdan û nirxên wan dike. Bûyer di demjimêrên zû yên sibehê da dema ku Ferhatê çi ciyê karê xwe vedike de rû dide. Berê Ferhat bikev ofîsê dibîne kesek li ber derî rawestiye. Piştî Ferhat dikeve hindir, kesê nenas bi maskeyê xwe dikeve hindir û bi tebanceyê xwe êrişê Ferhat dike. Her wiha armanc qatilkiran Ferhat bû. Wekî şansekî gule bi milê Ferhat dikeve û ew jî milê xwe birîndar dibe. Em baş dizanin ew bûyer pirankirî, bi zanebûn pêkatiye û bûyer bi temamî siyasî ye. Ew çend sal e li bajara navçeyan Başûrê Kurdistanê mîta Tirkê bi hevalbendên xwe ve li pê endamên me dikeve. Gev li wan dixwe û dixwaz ji wan dike sîxurî bikin. Bi wan gefan dixwazin îradeya me teslîm bigirin û em xweradestî wan bikin. Ew êrişê çekdarî her çiqas êrişek yekem bijî lê em dizanin ger helwestek cidî neyê raberkirin û rayedarên eleqedar berpirsiyarên xwe bi cih neynin wê êriş bi rengê din bên domandin. Mîta Tirk îro dîsa li Silêmaniyê şoreşger û siyasetmedarê Kurd Yasîn Bulut kir hedef. Endamê komet Yasîn Bulut hatibû ji bo pirsgirêkê tenduristiyê hatibû bajarê Silêmaniyê. û encamê de aliyê Mîta Tirk ve de hatiye şehîd kirin. Wekî nûnertiya HDP û Kurdên welatparêz yên li Başûrê Kurdistanê jiyan dikin, em hikûmeta Herêma Kurdistanê berpirsiyarên wan êrişan dibînin. û wan vedixwînin bi cîhanîna berpirsiyariyên xwe. Sedemê berpirsiyariyê dîtina hikûmeta Herêmê ew e ku heya niha bi tu şêwayê li hemberî plana dagirkeriyê Başûrê Kurdistanê ya Tirkiye lêvû tevgera mîtê ya li Başûrê Kurdistanê helwestek raber nekirine. Em daxwaz ji cihên peywandîdar û hêzên ewlekarî dikin. Demek herî zû da kes an jî kesên êriş pêkaniyê werin desteserkirin û li dadgehê werin darêzarandin. Wekî nûnertiya HDP ya Başûrê Kurdistanê em jiyana hemwelatiyên xwe bi fikar û gumanin. Lewma em dixwaz dikin herkes bi berpirsiyariyên xwe rabin, helwestê tê xwastin raber bikin û ewlehiya jiyana hemwelatiyê me bixin bin parastinê. Em ê bibin şoplar vê dozê û heya ew kes neyên girtin û neyên darêzandin, em ên bi çalakiyên demokratîk û zagonî mafê xwe yên parastinê bi kar bînin. Bi wan hêvî û daxwazên em kes an jî kesên li pişt vê bûyerê şermezar dikin wê tu êriş me ji jiyana me ya bi rûmet nede dûrxistin û di jî doza me ya siyasî nede sarkirin. Serkeftina gelê mazlûm û azadî xwazin. Her bijî hûn hatin. Zindeh, diyanet, zindeh, diyanet,